Seroka Komeleya Ramanên Alternatîf Xanim Fazîlet Çulha ji Enqerê li gel me ye. Em ê gotûbêjê di vê derbarê te bikin. Fazîlet Xan, dem baş, tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez dixwazim ji mesela teknolojiyayê dest pê bikim. Belê. Berê, zemanê berê jina nikarîbû dengê xwe bigihînin tu deverê. Lê di serdema teknolojiyayê de em niha her tişt di hundirê telefonekê de ye. Di saniyeyekê de em dikarin pêwendiyê bi dinyayê tevî re bikin. Mirov kare xwe bigihîne her derê. Lê li gorî amaran Ev yek tund û tûjiyê zêdetir dike û kêm nake. Sedem çi ye gelo? 25 Mijdarê di alî netewên yekbûyî de wek roja rûbirûbûna tundûtîjiya li hemberî jinan hatiye diyarkirin. Wek hevok rastî xweş e, baş e, baş xuya dike lê şîdeta li hemberî jinan bi rastî tenê bi rojekê nayê astengkirin. Tundûtîjiya li hemberî jinan dema ku em li pişt xwe diguherin li hemû cîhanê bi rastî jî di peywendiya ragihandinê de em dibînin li her alî em karin bêjin çek hene, xwîn heye li Tirkiyê tu fîlma dinêrî li rêze fîlma dinêrî dîsa gotina malbatê. Yanî dîmenekî bi rastî pir hovane heye wisa tê destgirtin. Bi vî awayî tenê tundûtîjî ne li dijî jina ye bi rastî. Êdî rewşek wisa nîne guheriye. Ji ber ku pir alî hene wê xwedî dike. Keşûhewaya tendûtûjiyê berfireh bûye li hemû cîhanê. Li gel vê yekê jî ya herî girîng li hemû cîhanê yasa nayên cîbicîkirin, yasa kar nakin li hemberî tundûtûjiya li hemberî civakê û herî ya hovane jî necezakirin e. Ciyekî ku hiqûq nebe bi xwe çareseriya xwe pêk tînin û di vê rewşê de jî mixabin xala ku niha em gihîştine necezakirin e. Fazîlet xanim belê te jî got mesele ne tenê jin in bi rastî Destdirêjî û tund û tûjiya li hemberî zarokan zêde bûye, li hemberî heywanan zêde bûye. Bi awayekî giştî çerxeke tund û tûjiyê ava bûye, civak ketiye nav. Sedema vê yekê çi ye? Çima civak kete nava vê çerxa tund û tûjiyê? Gelo pirsgirêkên aborî dibine sedem, pirsgirêkên civakî ne, çi dibe sedem? Aliyekî wê giran aborî ye ji xwe. Ew tengasiya di aboriyê de mirovan bê çare têhile, zarokên ku nikarin bên xwedîkirin, jinên ku nikarin kar bibînin û pêwîstiyê xwe yê rojane dabîn bikin. Bi rastî jî em karin bêjin Alî derûnî de civak têk çûye, di vî alî de tengasiyek heye alî aborî de û li gel vê yekê bi awayekî sîstematîk jî dîmenên tund û tujiyê û tiştê ku tên kirin wê têr dike, xwedî dike. Hemû rêyên ragihandinê vêya têr dikin yanî xwedî dikin. Hemû kanalên radigihandinê tundûtijiyê xwedî dikin, mezin dikin, pîroz dikin tundûtijiyê. Hatiye wê astê ku tiştekî baş tê dîtin. Yanî ev ne mimkun e ku zarok û jin û mêr ji vêya bandor nebin. Û hemû mirov rastî jî nizanin êdî çi bikin li hemberî vê yekê. Çareseriyê tên girtin ji ber ku hiqûq nîne. Qada ku êdî em hatine vir qadê de rastî jî ceza nayê dayîn. Kesê ku tiştê dike cezayê wê naxwe. Hiqûqek wisa nayê cîbicîkirin. Belê. Em karin bêjin xaleke girîng e. Dest pê bike Fazîlet xanim. Mirov ji ku derê dest pê bike hişmendiya civakê li hemberî tund û tûjiyê. dewlemendtir bike, berferehtir bike? Gelo rola sîstema perwerdê, mamoste û dibistanan di vê meselê de çi ye? Rast e sîstema perwerdê rolek wê heye yan jî em bêjin qadên din ên civakê lê lê qad niha xala ku em hatine sîstema perwerdê jî rastî xirab e. Dîroka xwe em nizanin, tiştê din em nizanin. Yanî ya rastî ew jî bandorê lê dike. Ji ber ku rewş xirab e rastî pir alî êrîşek heye, pir alî sîstem heye ku vê rewşê mezin dike. Heta ku behsa yek tiştî dikin, civakê perwerde bikin. Bi rastî pir Ey perwerde rolek wê heye rast e lê tenê ne perwerde ye. Divê ji nûv de sîstema perwerdê bê serrastkirin û li gor vê yekê sîstemeke nû bê avakirin. Lê Lê li gor şexsa tê guhertin yan jî li gor kesên rayedar tê guhertin. Fazîlet Xan, dengê te bi duristî nagihîje me bi rastî. Xuya ye pirsgirêkek heye, gelekî spas. Xanim Fazîlet Çulha, Seroka Komeleya Ramanên Alternatîf ji Enqerê tu li gel me bû. Zor spas.